Bismillahirrahmanirrahim. Navekî Allah Teala El Hekîm. Yanî ew ê xwedî hikmet. Hemû tiştê wî bi hikmet in. Her tiştekî di ciyê wê de ku Allah Teala didênê. Û kîtaba wî jî Qur'ana pîroz ew jî wesfekî wê El Hekîm. Dibe Yasîn wel Qur'anil Hekîm. Ez qesem dikim wê Qur'ana xwedî hikmet. Ew Allahê ku hekîm e, Qur'ana wî jî hekîm e. Hekîm mana wê çi ye? Yani ew ê ku xwedî hikmet e di ciyê wê de ye. Her tiştekî di ciyê wî de didênê. Watê ku kaînat çêkiriye tiştê kaînatê her tiştekî di ciyê wê de daniye. Qanûn û nîzamê ku danîne hemû xwedî hikmet in. Ew mesela mînakeke em bidin. Evan tekela. Ka bê ev tekelê vîncan a, bê ev yê dozêran a, bê ev yê çin a. Di rabê bê ez ê vê tekela li qemyonekê bidim yan ez ê li texsîkê bidim yan ez ê li terektorekê bidim çê nabe. Ev tekel çiqas bê bê wela qenc in saxlam in jî lê bê ji bo kîjan erebê hatine çêkirin divê ku li wê wesayîtê li wê erebê bikevê. Çê nabe ku tu li erebeke dî bixê. Tekelê texsiyê tu bênê li ê vê vîncê li ê vê dozêrê bixê çê nabe. Her yekî me de ava hûn ê dibînin tekel. Her erebeyekê tekelekî wê heye. Fabrîqê ew ereba çêkiriye ji bo tekelekî xusûsî. Ev tekel ji bo yê erebekê. Bê çawa çê nabe tu tekelê erebekê li erebeke dî bixê keyfa te jê re were jî. Ev qenca bê ji bo kîjan erebê çê bo ji wê re qenca. Hayîdî Qanûnê Allah Teala jî tiştê ku Allah Teala yasax kirine di ciyê wê de yasax kirine. Tiştê ku serbest kiriye di ciyê wê de serbest kiriye. Yek rabe bêna wela wan yasaxê Allah Teala ez qebûl nakim. Ez ê wan yasaxa serbest bikim keyfa min wilo jê re tê. Wan serbestê Allah Teala bê keyfa min jê re neyê ez ê wan serbesta yasax bikim. Eva ew dijî hikmetê ye. Ew ya dijî hikmetê ye. Hikmet ev e ku her tiştekî di ciyê wê de bê. Êdê êdî niha evan Tağûta, van îlah û Rebbê sixteyê xeyrê Allah Teala, van serok û mezina, van layîqliqa û demokrat û komûnîst û sosyalîsta, ewanan li cem xwe qanûna çêdikin. Ne xwedî hikmet in. Wesfekî wan ne El Hekîm e. Yasaqê Allah Teala serbest dikin, serbestê Allah Teala jî yasaq dikin. Weke ku va tekela bê ka em ê li texsiyê bidin. Em ê tekelê texsiyê li qemyonê bidin. Tiştê wan ne di cih de ne. Lomanê îdî huzûr û xweşî jê çênabe. Gava tu behsê vî tekelî li texsiyê bidim ji xwe lê nayê û çê jî nabê. Tu xêrê xweşiyê ji wî nabînî. Gava tu behsê tekelê texsiyê ez ê li qemyonê bidim ew qemyona te tu xêrê jê nabînî. Wê te di rê de bihêlê. Bi kêr nayê û lê jî nayê. Haydî van qanûna jî li me însana nayên. Hûn serê çar sala pênc sala hûn diçin raya xwe oya xwe hûn dina van partiyê siyasiyê layîq demokrat komûnîst sosyalîst evana Tiştne ku heq e serbest bin li we yasax dikin û tişte ku heq e li me însanan yasax bin Allah yasax kiriye ewana radibin li me serbest dikin çê nabê. Lomanê fitne û fesadî, bêhuzûrî, nexweşî, kuştin û herb û filan û her texlîtê fesadiyê çê dibê. Allah Teala zina yasax kiriye. Evan partiyê wê siyasî divê na bila serbest bê. Zilam û zilam li PKT'î ev Allah Teala yasax kiriye ev partiyê siyasî divê na wela bila serbest bê. Îçkî qumar Allah Teala yasax kiriye divê na wela bila serbest bê. Ya hosta dibêje divê heyra divê ev tekel bi kêrî vê erebê nayê divê na wela keyfa min ji vî tekelî re tê bila lê bê. Ê çê nabê. Ev qanûn jî eynî wilo ne. Ev qanûn keyfa însana dixwaze lê bi kêr nayên. Çê nabin. Lomanê A va ev sedsala zêdetir ji bo got ev qanûn û nîzamê henê di nav însana de hene, însan huzûrê nabîn û xweşiyê nabînin dinyaya wa jî û axireta wa jî tev diçe hilakê. Allah Teala me ji hikmeta xwe û ji hikmeta Quranê Allah Teala me mehrûm neke û qanûn û nîzamê xwe di nav me de bike hakim. Amîn. Wa axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebê alemê ye.